Temaşevanê Xanî TV dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be. Di vê xelekê de zê hinek mijar ji rojeva Kurda, hinek mijar ji erşîfa Kurda bînin pêşberî we li gel hev em ê binirxînin û dîsa rexne bikin. Berî em dest bi programê xwe bikin, fincana qehwe xwe hazir kin ji ber ku mijar hinekî pir in di vê xelekê de. Em biçin mijara xwe ya yekemî. Ev daxuyaniya ku we dît, daxuyaniya KJK'ê ye derbarê şer û pevçûnên di navbera Îsraîl û Filistîniyan de ev daxuyanî helwesta KJK'ê derbarê vê mijara hanê de dide diyarkirin piştî yanî ev zêdetirî hefteyekî ye. Ev şer û pevçûn li dar in, zêdetirî 1000 kes ji aliyê Îsraîlî, 1000 kes ji aliyê Filistînî hatin kuştin. Dinya hemû dûngê hevdû ketî, hemû kes helwestê xwe da diyar kirin. PKK di vê mijarê de hefteyek jêr lazim bû ku helwesta xwe bide. Gelek birader, alîgir û dostên PKK ecele kirin. Aliyê Îsraîlê girtin û li dijî Filistîniyan derketin û lê ev daxuyanî biçekî wilo şîlmaxekî li wan dixin û bêhna xwe firekin tiştên helwest li benda partiyê bin, li benda serokatiyê bin, kala partî û serokatî çi perspektîf û çi nerîna ji we re dibêjin nûka helwestê xwe. Ji bo hûn nebin nakok yanî ji bo hûn fedîkar dernekevin. Ev kesên ku piştgiriya Îsraîl girtin niha gavek ne pir gavek li paş avêtin ji ber ku daxuyaniya KJK'ê pişekî dixwaze wilo xwe bike objektîf li dijî şer, li dijî pevçûnan û li yanî li gel sivîlan xwe dide diyarkirin kî PKK, KJK ku radeyê ji çek û çeka danayîne û şerê çekdarî li dar dixe û di vî şerê çekdarî jî sivîl tên kuştin ji Kurda û ji Tirkan. Diçin şîret û nesîheta li Filistînî û li Îsraîliya dikin. Kî? Apoçî. Ew jî wekî kî ne? Ew jî wekî Erdogan. Erdogan jî daxuyanî dertîne û dibêje yanî çê nabe û ev şerê han û sivîl tên kuştin û gerek Filistînî êrîşî sivîla nekin û Îsraîlî jî êrîşî sivîla nekin û ev şerê han tavilî dibê rawest. Eynî helwesta Erdogan, eynî helwesta KJK'ê. Di vê xala hanê de hevbeş in yanî qaşo xwe didin diyarkirin wekî objektîf. Lê di vê mesela hanê de Erdogan xuyayî yanî alîgirê Hemasê ye. Îslamîst alîgirê ev in pişta hevdû digirin. Lê PKK wilo şêweyekî zirav zirav erê rexne li Îsraîlê dike lê ji Îsraîlê nabêje di derewra dewletê dike. Ev teror e, tu bi vî rengê hanê bajar dorpêş bike û tu êrîş bike bi çi bihane, bi çi hecetî be jî ev terora dewletê ye, ev tawanên şer in. PKK vê ji Îsraîlê re nabêje. Qaşo piçek xwe xweş dike, naxwaze wilo hêrsa Îsraîlê li hemberî xwe derxîne jor. KJK di vir de xwe dide diyarkirin ku wilo bi aqil e û bê alî ye di vê mesela hanê de. Lê çîrok ne wilo ye yanî. Di vê bûyera hanê de hane kes dibêjin wala dijminatiya Îsraîl. Birê me ev ne dijminatiya Îsraîl e. Ti rexne li Îsraîl re bike ev ne dijminatiya Îsraîl e. Hûn jî nebin wek Tirka. Mere rexne li Tirka dike dibe dijminatiya Tirkiyê. Faşistên Tirk wilo. Faşistên Tirk cudayî naxin di navbera dewleta Tirkî û AKP. Dema mere rexne li AKP dike dibê hûn rexne li dewleta Tirk dikin, hûn dijminê dewleta Tirk in, hûn dijminê netewa Tirk in. Hûn jî vê mesela hanê li bin guhê hevdu nexin. Apo çi yê bi aqil, ê hêja. Dema mere rexne li Îsraîlê dike nayê wê maneyê mere dijatiya Îsraîlê dike û dixwaze Îsraîl ji kokê rake. Na, ne rast e. Yanî radîkalên cihû ê siyonîst wilo difikirin. Tu çima wilo difikire? Tu bi çi heqî vê mesela hanê wilo tu nahêle ku em rexne bikin. Em rexne li Filistîniya jî dikin, Filistînî hinek Filistînî jî wilo ne. Tu rexne li wan dike dibêje a tu li gel Îsraîlê yî. Eynî çîroka ku dema ku mere rexne li te li PKK'ê dixe a tu hevalê MÎT'ê yî tu pera çi xwe ser ji MÎT'ê distîne. Tu dijminê gelê Kurd û tu nizanim çi ji wan çîrok mîrokê han dercê berdin. Çekî bi aqil bin, nas bikin di vê dinyeyê de tiştek heye navê wê rexne. Rexneyên bi belge, rexneyên bi înformasyon, rexneyên bi analîz, bi hişyarî, bi zanistî dema tê gotin çekî aqilê xwe, mejiyê xwe ew zingar û ew toza apoçiyetê ji ser biavêj çekî wilo dirî veke ji ew ê re. Ji xwe re daxuyaniya PKK'ê bine. Yani kenê merotê. Yanî çi divê daxuyanê hanê dibêje? Yanî şerek û pevçûnekî li Arjantînê jî çêbibe, ew ê bêjin dîsa hat isbatkirin ku nerînê serokatiyê çareserî ye. Problemekî li darbeyekî eskerî li Efrîqiya çêbibe bêjin av wel fikrê serokatiyê guhdar nekir ji ber fikrê serokatiyê çareseriya pirsgirêkê dinyayê tevî ye. Tu were çi? Yanî çi mijarekî hebe, çi pirsgirêkekî hebe, çi depremekî hebe, erdhejekî, volkanekî, baranekî, lehiyekî dîsa hat isbatkirin ku çareserî neteweya demokratîk e û komara demokratîk e û cumhuriyeta demokratîk e. Wê bi zorê Apo û çîrok û çîrvanokê Apo derbasî meseleyê bikin. Bi zorê çi eleqeya vê bi vê tur li ku das li ku yew ana û bi xwedê kin yanî gelî apoçî ev piçek ev ê bi aqil ê rewşenbîrê apoçî ya. Kî ez bi nav bikim ez bêjim Medenî Ferho na ne ê ji Medenî Ferho piçekî bi aqiltir kî kala yanî ji bo xwedê. Ji bo yani ji bo çi nizanim ez bi çi bêjim. Dema te tiştekî dikî mînak nerîn, tecribe, ezmûne ew ezmûneya hanê serketî bi tu dikî mînak. Tiştekî teorîk nabe mînak. Tiştekî hîna li ser bla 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 Apo û Tirka hîna li hev nekiriye. Kurd li ser li hev nekirin. Di nava Kurda de bi ser neketiye. Neteweya Demokratîk û Komara Demokratîk çîrok mîroka xendeka û li Bakurê Kurdistanê û tunêla li Rojavayê Kurdistanê ji me re anî. Yanî ev çi ezmûneya hanê ku hûn dikin ser bere li cem we serketî bi di nava Kurda, di nav civata Kurda û Tirka berî her tiştî bi ser bikeve, piştre me re rabe bike mînak ji bo Filistînî û Îsraîlî. Lê têk çûye, tiştek wilo tune. Wê werin serê xwe bi paçika mezin bikin û bêjin isbat bû ku fikrê serokatiyê û çareseriya demokratîk a Serok Ocalan, Rêber Ocalan ew çareseriya nakokiyên di navbera Filistînî û Îsraîlî. Yanî gerek Filistînî îdî hew bêjin em Filistînî ne, Îsraîlî hew bêjin em Îsraîlî ne û bêjin em neteweya demokratîk. Ev dev ji nasnameya xwe ya netewî berde her du alî dev ji nasnameya xwe ya netewî berdin û tiştekî wilo wekî girara qereçiya bikin navê wê bikin çi navê bikin neteweya demokratîk. Apo wilo dibêje. Tirk nebin Tirk, Kurd nebin Tirk û em li nav hev xin û kam binêrin wê çi jê derkeve wê neteweya demokratîk jê derkeve. Bingeha wê ev e. Yani sîska wê, tovê wê, kakilê wê ev e. Ku tu. Neteweya di nav hevdû de asîmîle bike qaşo te meseleye çareser kir. Fikrê Apo î genî ê niha ku reşkirina fikrê netewayî, bîr û boçûnê netewayî, li dijî mafê netewayî ye, li dijî dewleta netewî ye û navê wî dikin serokê netewî. Ê ya bo serokê netewî bi çi rengî ya ev ya li dijî fikrê netewî qebûl nake dibê fikrê netewî tiştekî xerab e. Tiştekî ne baş e. Win ser çi esasî win dike dibêjin serokê gelê Kurd û serokê netewî û serokê bikin serokê newewî e. Bikin serokê netewî newewî lê serokê netewî lê nayê lê nayê. Ji ber ku Apo û rêxistina Apo û çîrokê wî hemû li dijî bîr û boçûnê netewayî, nasnama netewayî, dewleta netewayî, fikrê netewayî. Ew ê bikin serokê netewayî û ja fikrê wî nû jî bikin çareseriya hemû kêşe û problemên cîhanê. Bi çi rengî, bi çi şêweyî wê xwe Apo trimpe bikin û binepixînin û bikin Xwedê û bikin pêxember. Bi vî rengî eynî wekî fikrê cîhadîst û îslamîst ku wê çawa sehabiya wilo bifirînin esmana, çawa şîe 12 îmam dikin muqedes û bi vî mentiqê hanê nîzîkî Apo jî dibin wê Apo bikin muqedes û çmiştê mucîza wê jêr çê bikin û efsane û Apo dema radiza di xew de didît ku wê çi bê serê Kurda. Û Apo dema diçû yanî û bi vî rengî çîrok û çîrvanoka ê xeyal ê efsane wê bi Apo ve pelçîn bikin bilesiqînin û tenê ji bo ku Apo mezin bikin û wî bigewde bikin wî bikin qirase dinya û alem hemû fikrê serokatiyê diecibînin dinya alem hemû bi dibên ya û ev Apo çî xwezka yekî wekî Apo di nav Elman de derkeve vir Fransî xwe kuştine dibêjin berê Apo were cem me vir. Swîsrî dibêje ezmûneya me demokrasiyê ne tiştek li ber ezmûneya Apo û PKK vir. Bi vî mentiqê hanê ji xwe li daxuyaniya KCK'ê binerin derbarê pirsa Filistînê hewqase biryarên Neteweyên Yekbûyî, Konseya Ewlekariya Netewî, hewqase dinya pê mijûl e, nebû çareserî fikrê Abdullah Ocalan lewê Iwêş ew ê bibe çareseriya demokratîk ji bo vê pirsgirêka hanê. Birê min nebî çareserî ji bo mesela Kurd a. Wê bibe çareserî, dehla bere ji bo mesela Kurd bibe çareserî pişt û berê xwe bidin deverekî din. Bere di nav we de bi ser bikeve. Fikrê serokatiyê ev cewherê serokatiyê bere di nava Kurda de encam bide û were tekezkirin bi mantiq, bi exlaq ne bi çek, ne bi çavsorkirin, ne bi xiyanetkirinê. Bere xelk wilo bi rehetî. Bi rehetî em vî fikrê hanê biecibînin û qebûl bikin. Zorê li me nekin, li civak û li gel nekin. Piştre jî bikin mînak ji bo civaka Latîn Amerîka, Yekîtiya Ewropa, Rojhilata Navîn ji bo serend û binerd û kî derê dixwazin dinya û axiretê fikrê serokatiyê bikin çareserî ji vê meseleyê. La bira ewilî di nav we de bi ser bikeve. We ji min fêm kir mebesta min çi ye. Ez bi hêvî me we ji min fêm kir. Eger hûn ji min fêm bikin hûn ê bersiva daxuyaniya qejekê bidin, kejekê bidin. Ku çi ev çi daxuyanî ev çi axaftinê telomeloyî û ku tê ji min re fikrê serokatiya ma tê û ja çi Dibêje çi? Êrîşên ku li Îsraîl û Filistînê pirsgirêka giran dikin divê bîne rawestandin. Ev manşêta daxuyaniyê. Û lê êrîşê li Tirkiyê û li Kurdistanê pirsgirêka giran nakin û divê neyên rawestandin, divê berdewam bikin. Ya ev çi nîfaq e? Ev çi nakokî ye? Te hevalê aştiyê be, divê tu li her derî hevalê aştiyê be. Ne tu li Filistînê aştîxwaz bi û li Tirkiyê tu şerxwaz û tu xelkê bişînî ji Qendîlê herin xwe li Enqerê întîhar bikin û tilîlîlîlî û li çepka bixwin û ser xwîna wan bazariyê bikin. Ev çi rêxistinî ye? Ev rêxistin, ev tevgera azadiyê ye li cem wan, tevgera demokrasiyê ye li cem wan, a aştiyê ye li cem wan. Em biçin mijara xwe ya din. Me pirsa Aldar Xelîl dikir. Aldar Xelîl nexuyayî û Aldar Xelîl li kur e û Aldar Xelîl li Rojava ji kîr hiştiye û çiye ji xwe li Qendîlê rûniştiye. Ava Aldar Xelîlê min û we derket. Aldar Xelîl meqaleyekî yanî ez hêvî dikim ew be. Meqaleyekî di Firat News de bi zimanê Kurdî daxistiye. Yanî bi rastî kenê meroc ku çawa tu ne min got yanî çawa Apo trumpe bikin. Wî binepixînin, binepixînin, binepixînin feqîro berê nepixandiye. Li Şamê jî û li Îmralê jî. Û wî mezin bikin û wî bikin mucîze. Û mucîzeyê wî çêkin. Çawa pêxember Muhammed pêxember mucîzeyê wî hebû Quran ev jî wî fikir û fikrê serokatiyê bikin mucîze û belaxeta serokatiyê û belaxeta Quran yanî bi vî mentiqê hanê wê mucîze ji abor çê bikin. Mûsa li ser behrê meşiyayê û behrê kiriyê di qet. Serok Apo jî bi vî rengî. Îsa miriya zindî kiriye, kora bi çav kiriye û dîna bi aqil kiriye. Serokatî bi vî rengî ye. Ji gelê Kurd re bûye çav. Gelê Kurd berê kor bû. Gelê Kurd vejandiye. Gelê Kurd berê mirî bû. Gelê Kurd bi dîno mîno bû. Ana bi aqil e û lewşa ji xwe re li hema hema ne tenê hema wilo bêdeng. Ji xwe li Apo guhdar nekin. Bêdeng û ji xwe li vîdeoyê wî kevn û nû biner. Ji xwe li hereketê gewdê Apo biner. Û ji lê lê binin ya vî ev yê han ev ya ça bî serokê newewî serokê netewî ji bo Xwedê. Aldar Xelîl jî çi meqaleyekî pesnê Apo serî heya dawî şoreşa Rojava berhemê ked û xebata Abdullah Ocalan e. Ked û xebata Abdullah Ocalan jî li Rojava çi bû, li Şamê bû, li Libnanê, di qesra de bû, di apartementa de bû û jiyana wî lûks bû wek Harûn Reşîd. Hûn Harûn Reşîd nas dikin gelê me yê Bakurê Kurdistanê yekî xelîfeyê ji Ebasiya yê. Herin li Googleê bipirsin ka Harûn Reşîd çawa bû, jiyana wî çawa bû li Bexdadê. A Apo jî li wê derê wekî Sultanê Osmanî, wekî Xelîfeyê Ebasî Harûn Reşîd jiye. Ked û xebata Apoyî çi? Çi ked û xebatê kiriye? Kî li Apoçiya guhdar bike bê qey Apo sibê nîro a di nava cot erd cot dikir û radihişt kevira û tiştên zehmet dikir û tiştên dijwar dikir tiştek wilo tune. Tiştekî bi vî rengî tune. Keda serokatiyê, keda Abdullah berhemê nizanim şoreşa Rojava keda Abdullah Ocalan. Keda çi? Keda Abdullah Ocalan ku yekî teşqelçî, diz, pîskopat wek Bakurî dibêjin, wekî Aldar Xelîl kir berpirsiyar. Ev keda Rojavayê. Keda Rojava ku yekî wilo yanî anî ser serê me kir û ji xilafî kesê ku Be'sî anî kir ser serê me kirin nivîskar û rewşenbîr. Ev keda serokatiyê ye. Û ja çi dibêje? Xweziya ji mala Xwedê re hûn ji xwe lê binerin. Yekê Tîrmehê 1999 û roja ku Apo ji Bakur reviya yiha bê ku ji hevalê xwe re bêje, bê ku ji partiya xwe re bêje. Ne darbeya 12 Eylûlê û ne tiştek. Bê ku ji partiyê bêje, me berê behsa vê mijara reva Abdullah Ocalan ji Bakur hatiye Rojava me berê behs kiriye. Bê ku ji kesî re bêje tê yekê Tîrmehê derbasî Kobanê dibe. Û ji Aldar Xelîlê min û we yekê Tîrmehê êdî nizam çi wî çi guherîn û veguherîn di Rojhilata Navîn û di civaka Kurd de çêkir. Û ji kadroyên PKK'ê kevin ê zindana dibêjin yanî Rehmetiyê Xeyrî Durmuş yek ji damezrînerê PKK'ê û Kemal Pîr û ev giregirên PKK'ê di hundirê zindanê de bi çavê ku Apo reviyaye ji ber ku kesî ji kesî re negotibû. Apo ji kesî ji Cuma ji Cemîl Bayik jî re negotibû. Ji kesekî re negotibû û daket. Daketî bin xetê û ew jina xwe. Ew kesî re Yildirim. Wê çaxê. Û ja wê Aldar Xelîl ji min re bêje ev roja hanê nizanim bûye çê û çê û çê û ji xwe lê binerin. Di hesêbê ji yekê Tîrmehê yekê Tîrmehê 1979 heya roja ku Apo ji Şamê derketî nehê dehê Oktoberê 1998 dibê çi dibe? Bi giştî 19 sal û sê meh û neh roj Apo li Sûrî mayî. Ji xwe re bi roja de hesab diyê wilo serê xwe pê êşandiyê. Kî Aldar Xelîlê me û ja tê yanî çi ka bêj biweşîn bela bik rihê me Aldar yanî çi yanî 8046 min rojî wî bîmire yanî nizam çi qeyse saet yanî nizam çi qeyse saniye yanî nizam çi qeyse û bi vî mintiqê hane. Ev çi, ev çi bindeqin, ev çi fisteqin, ev çi ev şiroven heye. Ji mir diçi rojê Apo li Sûrî mayî kî bêje qê van van rojê hanê hemû di zindanê de di êş û azarê de bû. Tişkî wilo tune. Apo ji Sûrî li Sûrî Apo ji tiştekî ne mehrûm bû. Ji tiştekî ne mehrûm bû. Çi tê ser bala we bere wer ser bala we. Apo xwe ji tiştekî mehrûm nekiribû. Ya wê ji wir behsa keda serokatiyê û rola serokatiyê. Ka min li vî kurte vîdeoyê hanê binerin bê Apo di salê 88 de çawa bû. Piştî wê di salê 98 de berî ku ji Sûrî derkeve çawa bû. Li Roma jî û li Îmraliyê li beramberî dozger û malbatên kuştiyên eskerên kuştî ê Tirka Apo çawa bû? Piştre Apo çawa bû? Ji xwe li kurtejiyana Apo binerin di vê vîdeoya hanê de. Eylemlerin içinde öyle değil mi? Yaptığınız eylemlerin içinde Düşünüyorum. Bu eylemlerin sonucunu nasıl kaldırıyor? Dide. Sayın, Sayın ben tüm şehitler anı için bir kısa açıklama yapmak istiyorum. Evet. Kendilerinin yaşadığı hüzünlü acıyı yürekten paylaşıyorum. Yine bunlar sorumluluk payından özür diliyorum devlerinden. Ayrıca bir toplumsal yarardan kaynaklanan bu kanın durması için ve barış için elimden gelen her türlü çabayı göstereceğim sözünü veriyorum. Xweziya ji mala Xwedê re ana wilo Kesîre Yildirim heba û me têkilî pêrdaniya û me jêr bigotana hey xwelî serê te çi di vî yê hanê de ecibandiye? Yanî ev apo te çi Kesîre Yildirim te dev ji hevalê xwe berda, te dev ji dergisiyê xwe berda û te berra du qûna apo da. Ka çi di apo de heye? Yanî Xwedê wekîlî min û we be ez bizna xwe jî nadim wî. Ev ya çi di wî de heye yanî wilo tu bû aşiqê aşiqê Abdullah Ocalan Kesîre Yildirim ji xwe lê binerin. Ana ana Kesîre Yildirim li van vîdeoya hanê ku binere wê li ber xwe bikeve bêje min çi xwelî li serê xwe kir. Ka ji xwe re yanî ev halê ev halê seroka ya ev ya gerek dîrekt ha dîrekt ji ev beşek ji hevpeyvîna Mihemed Elî Bîran dema ku di sala 1988 li Şamê bi Apo re kiribû ji xwe re li hereketî wî bîne. Dibe ku hinek bêjin wela nexweş bû wela ev mal e Apo ev mal e. Di saxî û nesaxiya wî de, di xweşî û nexweşiya wî de ev mal e. We dît yanî li li rojnamevanekî biyanî hatî raportekî li ser PKK'ê çêbike. Kadra PKK'ê keça Kurd wê raştî wê çayê wê were bide ber Apo û yanî ramûsana bide yanî ev çi ye? Her ku çayê didênê ramûsan dide. Dêmek wilo ye. Demekî kultura jiyanê, perwerdeya jiyanê kî qehwe bide Apo? Nêr mê, jin mêr. Divê maçekî bide Apo. Kî çayê bide wî? Divê maçekî bide wî. Apo jî nabêje na, riyê xwe dide ber maçê pê kadrahanê. Xwedê jê razî belkî nan şehîd be. Belkî ji nav PKK jî derket. Ez nizanim yanî bes ev tiştekî Yanî gelek vîdeoyên hene di erşîf de ku ku rewşa Apo a derûnî, a psîkolojî radixe ber raya giştî ku Apo ne ew Apoyê ku tê tirmpekirin û serokê newewî û serokê netewî ne hêja ye ku bibe berpirsiyarekî di nav PKK'ê de weke rêxistinekî siyasî. Yanî ev çi ev çi rêxistina demok ji mir behsa demokratîk bûyînê dike û ji demizrandina xwe û heta roja îro serokê xwe nedikarî serokê xwe biguhere. Nedikarî û nekare serok xwe yanî û ji xwe li rewşa wî dema dema pêşberî mehkemê. Êrê hey hey serokê newewî. Ti lêborîna xwe ji dayikên kuştiyên Tirka eskerên Tirk dixwaze yanî çekî şerm. Dayikên şehîdên gerîla jî rêzê ji wan jî bikir bêje ê her du alî ye. Çawa daxuyaniya te ya kejekê ku Filistînî û Îsraîlî yanî objektîf wilo ye. Ez pî rengî nas dikim ku tu li ber van malbatê han dikeve, tu li ber dayikên şehîda ê kuştî ê tu tu navê malbata dike malbatê şehîda. Eskerê Tirk tu wan dike şehîd. Dîmekî tu ê xwe tu dike çi? Eger ew şehîd bin. Eskerê Tirk şehîd in. Bere bes pkk bêje rejîma dagirker ha. Ez carekî din di medya PKK'ê de rejîma dagirker û eskerê dagirker yanî ez ez tê de nebînim ji ber ku Apo van eskerê han wan şehîd dihesêbe. Malbatê wan malbatê şehîda dihesêbe. Ev daxuyaniyê PKK û şehîdên Tirka zêde dikin. Li cem Apo Li Apo pêşberî mehkemê berî 23 sala wan ji wan re nabêje kuştî û ji wan re dibêje şehîd û lêborîna xwe ji wan dixwaze. Her ku PKK yekî artêşa Tirk bikuje, Apo lêborîn ji malbata wî dixwaze. Her ku yekî bikuje, dêmekî lêborînên Apo bi hejmara kuştiyên ku pkk berê û niha û sibe ji esker û sivîlên dewleta Tirk bike, Apo jî hewqase lêborîn dixwaze ji wan. We fêm kir mesele çawa ye? Yanî hûn gunehê Apo zêde dikin. Çiqasa hûn eskerên Tirk bikujin, hûn dibêjin eskerên dagirker me wan kuşt û ew dibêje şehîd. Malbatên şê. Ez ji Apo bawer bikim ya ez ji PKK bawer bikim? Ev eskerên tên kuştin çi ne? Eger li cem Apo şehîdin demekî ne dagirkerin. Eger li cem Apo şehîdin demekî berxwedanê berxwe bolatê xwe diparêzin. Eger li cem Apo şehîdin demekî win li cem Apo terorîst in. We fêm kir mesele çi ye? Piçek mejiyê xwe bi bilivînin. We fêm kir ez çi dibêjim. Apo, Apo dema ev kuştiyên eskerên Tirk diki şehîd û malbatên şehîd û lêborîna xwe ji wan dixwaze, li ser tiştê çêbûyî û behsa barişê dike û behsa aştiyê dike, dêmekî win karê kî eskerê Tirk dikuje û wan diki şehîd? Kesên dijber, kesên dijmin, kesên xayîn. Kesên terorîst. Ev de ji xwe ji vê rêza hanê tiştekî hilbijêrin li gorî helwesta Apo. We dît, we bihîst piçekî li Apo vegerin, piçekî li Apo, li Şamê, li jiyana wî ya Şamê, li jiyana wî ya Ewropa vegerin, li jiyana wî ya zindanê û da helwestên Apo piçekî bi çavekî rexneyî binirxînin û li halê xwe vegerin. We ji min re Bahoz Ardal, Fahman Hisên ê ku fahman e, gelek fahman e, we ji min were pesnê Apo bide. Fedî nake ji ji lêborîna Apo. Xem nake. Te lêborînê ji dayikên eskera xwest, dayikên gerîla jî hene. Dayikên Kurda jî hene, ew jî hêja ye tu lêborînê ji wan bixwaz. Na, ji wan heta niha di dîroka PKK'ê de ji damezrandina berî damezrandina wê em ê bêjin ji damezrandina em ê bêjin ji 84 em ê bêjin ji sala notî bê rojkî ji roja Apo lêborîn ji dayikên şehîda xwestiye tune. Heta roja îro. Heta uca dibê malbatên şehîda. Ya malbatên şehîda ya Apo bi qurbana bi qurbana malbatê şehîda bibe. Dayikê şehîda bibe yek bi yek. Yek bi yek ha ku lêborînê ji wan naxwaze wilo fedî nake wilo berê xwe dide dayikê malbatên eskera lêborîna xwe dixwaze û malbatên Kurda û malbatên gerîla ser guhê xwe da. Deja bere malbatên şehîda werin ji min re behsa Apo û bêjin jiyan bê serok nabe û azadiya serokatiyê azadiya gelê Kurd e. Azadiya serokatiyê azadiya Rojhilata Navîn e. Azadiya teyr û tilûr û bin erd û zindî û mirî. Hemû tişt. Azadiya kêzikayî, azadiya hemû tiştî. Azadiya serokatî. Ev serokatiya we bû. Ji xwe li halê wî, li şiklê wî binerin, li Roma çawa bû. Nizan xwe şikrûnê. Nizane, nizane, nizane. Nizane. Ez nedibêjim etîket. Lê tiştê, tiştê, tiştê normal. Jiyana normal wextê ku yek normal insan bi hevdûr didûn distînin. Yanî asta herî nizm ji prensîbên danûstendinê û rêzgirtinê li cem wî peyda nedibû. Ew ê rûnê wê rabiş piya û ciwan haco bişo. Şivan bişo. Kî jî dilbixwîn dara bişo. Û gotin motin û çêr ji devî wî derkevin. Û nizanim kerê berê û tê nizanim çi filan û ew gotina herî xweş ji devê Apo de serokê Newewî. Ka ji xwe re lê binerim bê bê çi li ser xwe dibêje ez ê dîsa vegerim erşîfê. Ji xwe zi karê min ez vedigerim erşîfê didim berî we yanî stînim pêşberî we gelê Apoçî. Ji bo piçekî hûn ji nû ve li vî serokê xwe yê Newewî vegerin çawa ku ez lê vegeriyam mixabin rojkî ji roja jî wek we bû. Berê ez jî wek we bûm. Lê niha babet hene, materyal hene, vîdeo hene, meqale hene, pirtûk hene, erşîfa PKK û Apo heye ez lê vedigerim ya li xwe dinerim, el wî dinerim, el halê Kurda dinerim em ketine çi halî. Ji xwe re lê binerin. Bê Mahmûd Baksî çi jêr dibêje û ew çi li Mahmûd Baksî vedigerî. Yanî tu dixwazî hevalê te dostê te te rexne bike. Tabii. Tu vekirî ji wan tiştan Tabii. yanî. Acayîp. Alîkariya min a tewra mezin rexnekirina min e. Tu dixwazî tu dixwazî alîkariyeke ji min re bikî min rexne bike. Pir dixwazim. Pir dixwazim. Pir dixwazim. Te jî ser min gelek rexne girt. Min îspat kir ki ez ne dîktator im, min îspat kir ki ez demokratekî mezin im. Min îspat kir ki ez demokratekî mezin im. Ne dîktator im, min îspat kir ki ez demokratekî mezin im. Pir dixwaze, pir dixwaze. Acayîp. Hez dike ji rexneya. Eger tu bixwaze alîkarî bi Apo re bike, wî rexne bike. Ji xwe te alîkariya wî dike ji ber ku te eşkere dike tu dijminê Apo yî. Kî rexne li Apo bike dijminê Apo yî. Helbet ev mêrik rast dibêje. Tu alîkarî wî dike ji ber ku tu jêr eşkere dike ku tu wî naecibîne. Tu jê hez nake. Tu kêmasiyê wî dibînî. Û rojkî ji roja dibe ku tu mezin bibe tu were li cihê wî rûnê. Ah bi vî rengî te alîkariya Apo dike. Dema tu rexneyê wî bike mêrik rast dibêje. De re rexneyê li wî bike huner. Çetîn Güngur rexneyî kir. Çarenûsa Çetîn Güngur kuştin bû. Enwer Eta rexneyê wî kir, Saîme Akşin rexne li wî kir, Dîlawer Yildirim rexne li wî kir. Ez kî bêjim ez kî nebêjim. Hemû rexne li Apo kirin, çarenûsa wan diyar bû, eşkere bû, çi bû? Kuştin bû. Pir ji rexne hez dike. Kî? Apo. Apo miriyê rexneyê ye. Hema li bendê ye ku hevalî wî rexne lê bikin Apo. Û ji xwe dibêje çi ji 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 Mehmûd Baksî rehmetî re dibêje dibêje te jî rexne li me kir ji wî û Şivan Perwer jî dibêje we rexne li me dikir min ji wir isbat kir min tekez kir ku ez demokratekî mezin im ez ne dîktator im te got çi tu ne dîktator e Kî Mihemed Şiner kuşt? Kala ji min re bêj. Ev bi hezaran kesên ku di nava PKK'ê de hatin kuştin kî berpirsyarê kuştina wan e? Demokrasê mezin, demokratê mezin. Kala ji min re bêj. Tu demokratê mezin e. Kî xwişka Mehmûd Baksî kuşt? Lamya Baksî. Bi emir û telîmat û fermanê kî? Demokratê mezin. Ne ne îja Mehmûd Baksî rehma Xwedê lê bi dawî di wilo dîsa vegeriya bo Apoçî. Mijî wî piçekî çeliqî dîsa vegeriya bo Apoçî. Û nas dikir ku Apo û partiya Apo xwişka wî Lamya Baksî ku endama PKK bû, PKK û bi emrê Apo hat kuştin. Û bi haydariya Apo hat kuştin. Mehmûd Baksî jêr negot tu derewa dike erê ez ba bêj bêj Apo bêj demokratê mezin biweşîn belav bik. Yanî bi vî mantiqê hanê bi mantiqê ku demokratê mezin Apo ye, rexnehezê mezin Apo ye. Welatparêzê mezin, sosyalîzmê mezin, aştîxwazê mezin hemû Apo ye. Berxwedanvanê mezin Apo ye. Şervanê mezin Apo ye. Helbestvan, romannivîs, wêjevan, hemû tişt Apo ye. Îja ev ev karîzme û ev karakterê wilo yanî xwedeleşme, xwedaleşme yanî tu çawa wî bike xwedê, tu çawa insanekî wekî Apo tu wî bifirîne esmana wî binepixîne. Vî mentiqê hanê gelek nivîskar û rewşenbîrên derdora PKK ê ku ji ku ji nanê xwe davêjin merga PKK û dixwin û ser xwe didirjînin pir vê mesela hanê bi kar tînin. Pir. Medenî Ferho, Kakşar Oramar, nizanim kî, Elo, Welo, Celo, Melo evana hemû vê kesê ku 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 bi xêra PKK li ser piyan e û ji tên behsa rewşenbîriyê jî dikin. Tên behsa rewşensaziyê dikin û koletiyê ji yekî wek wî dît, yekî wekî Apo re dikin. Wî dinepixînin. Dema di dervayê zindanê de bû serokê newewî bû, di hundirê zindanê de jî serokê newewî. Îja çênabe zindanbûyîna wî wilo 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 çi jê dibêjin mehsûniyetekî dayî ku di zindanê de ye û serokekî Kurdan ye û di rewşekî teng de ye. Xwe ji xwe binêrin maşallah ji Xwedê re di rewşa wî ya zindanê jî wedît. Dikene û meşka zikî wî û qelafatê wî û ge awa dik û ge awa dik û Apo yanî wî ji çi ya jiyana Apo çi metirsî li ser jiyana Apo heye? Ana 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 bêj wela Apo mir jî yanî çi? Çi? Yanî wî ji Şêx Seîd çêtir be? Sola Şêx Seîd bi 1000 hebê wek Apo. Ew ê ji Seyid Riza çêtir bi, sola Seyid Riza bi 1000 kesê wekî Apo. Ew ê ji Qadî Mihemed çêtir bi, sola Qadî Mihemed bi 1000 kesê wekî Apo. Ew ê ji Mele Mistefayê Berzanî çêtir bi, sola Mele Mistefayê Berzanî bi 1000 kesê wek Apo. Apo bi çi ji van serokê Kurda çêtir e? Bi çi? Kalaş mir bêjin. Kalaş mir mir. Yani xêrê hûn ê wî wilo bikin efsane û mucîza û Apo dema çayê vedixwar dikir firefir ew firefira Apo a ku ji qedeha çayê dihat xwedî wateyekî girîng ji bo guhertinên Rojhilata Navîn. Apo li Şamê dikir firefir, li Amerîka Latînî şoreş li dar diketin ji ber firefira Apo. Apo dema dikir fişefiş û desmalê paqij dikir û bi devê xwe û pozê xwe û devê xwe û çavê xwe ew dikir. Yani ew nizanin. Hûn nizanin bê çi girîngî bê hûn şiklê meselê dinerin. Hûn naçin li kûrahiya meselê a ekolojî û a antropolojî û a fenomenolojî û a nizanim desmalolojî û fişfişolojî. Û Apo çi bi vî mantiqê hanê, bi vî uslûbê hanê, bi vê rêbaza hanê wê hemû tiştê Apo bikin efsane, bikin mucîze. Çûna wî ya tuwaletê, pixpixa wî dema radicê, qulpikî wî wextê tê, dema dibênije, dema dikuxe, dema çavê xwe difirkîne, serê xwe difirkîne, gewdê xwe difirkîne, zam çi dike ji xwe, serê xwe xwarûmaro dike, xwe xwe telomelo dike. Ew jêr bikin mucîze û jêr a helbete tiştek li dû wê heye. Ev îşaretên serokatiyê hûn jê fêm nakin. Ew vî rengî Apo bi vî şêweyî wî dikin wî ji asta wî ya însanî ya normal û pir normal. Ey bikin ramyar û filozof û melozof û û hemû nizan tiştiyê. Çi tê ber devê wan ey bêjin li ser Apo. Halbikî ne wilo ya. Ev vîdeoya ku we lê temaşe kir bi rastî yanî hêsir ji çavê me yanî hêsirê me bariya. Mixabin ez yanî di rewşekî wilo de mere dikare çi bêje. Dayikekî Kurda li Rojavayê Kurdistanê la zarokê xwe hewqasa mezin kir bi hêsirê çava, bi feqîrtî, bi kezebreşî, bi delalî û lawê wê yanî gewdekî zehayî hişkî mirî lê vegere. Çi yê ne çi yê, şehîd namirin û em rê bernadin û em nizanim çi û filan. Dawiya dawî jî apo wê were lêborîna xwe ji dayikê eskerê tirka bixwaze ji vê dayika hanê lêborîna xwest. Ev vê wêneya hanê, ev ê vîdeoya hanê bere apoçî, vîdeoyê vê dayika hanê ji apo re bişîne. De belkî ev pozî wî ê ku wilo dike fişefiş, piçekî wilo wilo bişewite û lêborîn ji vê dayika hanê bixwaze. Bi hezara wek vê dayikê hanê. Li Bakurê Kurdistanê wek wê hene. Li Rojavayê Kurdistanê heye. Li Başûr û li Rojhilatê Kurdistanê heye. Ê ku ne tenê ne tenê ku bi guleya dijmin zarokê Kurda, keçê Kurda hatin kuştin na, bi guleya PKK jî hatin kuştin. Debere Apo here lêborîn ji dayika Orhan Aydin bixwaz. Here lêborîn ji dayika Çetîn Gungor bixwaz. Lêborîn ji dayika kî ûn kî dixwazin? Here lêborîn ji dayika Enwer Eta bixwaz. Saîme Akşin, Bîrcan Yildiz, hemû kesên ku bi destê PKK'ê hatine kuştin, Apo dibe yeko yeko here ber destê dayikê wan, maçî destê dayikê wan bike û lêborîn bixwaz. Sax bin, maçî destê wan bike bike û lêborîn bixwaz. Mirî bin biçe ser kêlê gorê wan lêborîn bixwaz. A divê Apo vî bike. Serokê netewî bi vî rengî ye. Ku lêborîna xwe ji gelê xwe dixwaze dema dibêje ev ji min hat, min nedikarî, ji wilo wêdetir min nedikarî, ez lêborîna xwe ji van qurbaniyê han dixwazim. Apo dikare hestî wî ekolojî û demokratîk û mirovane dihêle, wî datîne wê qonaxa hanê ku biçe lêborîn ji vê dayika Rojava bixwaze, ji malbatên şehîda ê Rojava bixwaze. Eger Apo nikaribe bere Cemîl Bayik. Eger Cemîl Bayik nikaribe bere Duran Kalkan. Eger Duran Kalkan nikaribe bere evê ku tê tiliya dihejîne wê ku tehdîda dide dewleta Tirk. Me dewleta Tirk li Heftanînê gêj kir em ê wî li Zapê têk bibin. Temaşekin, temaşekin, debere were Efrînê, debere were Zapê. Ev Murad Qereylanê ku wilo gefa li dewleta Tirk dixwe, bere lêborîn ji vê dayika hanê bixwaz. Murad Qereylanê ku nameyekî ji malbata Îsa Heso re nivisandibû. Nîv lêborînekî, ribek lêborîn, nîv lêborînekî ku PKK Îsa Heso kuşt. Di bin navê sersaxiyê de Murad Qereîlan nameyekî ji wan re şandibû. Yani me şaş kir. Yani bi wî mantiqê hanê Îsa Heso. Debere Apo here ji zarokê Îsa Heso Apo bi xwe ne Murad Qereîlan, herê lêborîn ji Îsa Heso ku malbata xwe ji PKK'ê re vekiribû. Min gelek cara vê mesela hanê gotî. Bere Apo ji Îmralî bimeşe, bimeşe ji Îmralî ser niga were heya Serêkaniyê û ji Serêkaniyê were Qamişlo were dayika dayika Ciwan Brahîm Nûsîcan maçî distê wê bike û lêborîn jê bixwaze bêje li me bibore. Ez şaş bûm. Partiya min layê te kuşt, tasfiye kir. Heta niha jî wê elan nakin. Eşkere nakin. Apo bere ji wir bimeşe ji Îmralî lêxe were heya Rojava. De ev ev hemû tişt ev hemû qurbanî. Ev hemû guneh hemû di stûyê Apo û serkirdiyatiya PKK'ê de ye. Hemû ev deynê giran ev deynê giran hemû û ja heta roja îro jî bang dikin û gerîla û werin şer û werin berxwedanê û nizam û kuştî zêde dibin û hejmar zêde dibin û dayikê şehîda zêde dibin û Kurd dûrî azadiyê dikevin û Kurd dûrî zanistiyê dikevin û dûrî şaristaniyê dikevin û dûrî demokrasiyê jî dikevin. Dûrî xwe dikevin. Bi saya serê Apo, serokê Newewî û partiya wî. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.